Navê me Mustafa re. Ez kurê Yehya me. Yehya kurê Mela Mustafa re. Mela Mustafa kurê Mela Yehya ya. Mela Yehya kurê Mela Zübeyde. Eslê bapîrê me Mela Zübeyd Spîvyan hatiye. Du sala li Bîzûkiya Melatiya wekê ye. Cintepe. Spîvyan niho qeza wê Şernex e, baliyê Şernex e. Baliyê Şernex. Berê baliyê Dihê bî, niho baliyê Şernex e. Hatiya du sala li Bîzûkiya, melatiya Bîzûkiya kî ye, Şwêdê bapîrê me Hocî Zibeyt mala wî birine çûne Dirîşkê. Li wê dê melatiya wakî ye, ticaretî ye pê rarîsê 20 sürî milk li Bêngûv kiriye. Belê Bêngûv jî gund e. Gundê Erûhe, gundê Filhabî berê. Bo pîrê me Hewcî Elî hebî digot 21 salê ez mama wê dê hê filê Bêngûv tê de. Dewra bo pîrê me Hewcî Zibeyde ye. Heft kurê wî henin. Yê Mela Zibeyt. Mela Yehya, Mela Hüseyn, Mela Elî, Mela Hüseyn. Sofî Resûl, İsa Muhammed. Heft kurê wî henin. Heft kurê wî henin û em ji mala Mela Zibeydî niho ji me yê mayî wê de Hewcî Mehmîd ma wê de ew jî temamî ne li wê de ye. Ne. Hem milk heye tê de. Milkê wa heye tê de. Fakat ji me re dibêjin mala melê Halbî se hema nav maye mala melê. Em hêdî ti kes bi wa taqîb nakîş. İnsanî re her tiştî önemlîtir ew e taqîba dînê xwe, kolkê xwe bike. Bizanê kî ye, bizanê silîla wî kî ye, bizanê ji kî ye taqîb bike. Em taqîb nake hêdî. Desa ke? Hene, hene nuhu jî hene. Nuhu jî hene lê taqîb tune. Çawa her yekî gava tu me gotî em bîne hêdiyê pero. Em bîne însanê pero me hoj dîn tune. Me hoj dîn tune. Xwedê zemanê ku min dîtî tengî te gund hemî li hev bido te nika tu ça dest cilik jê peyda kî. Tu nebîn. Min bi xwe dîtiye heşt neqla zelamê gundiyê me jina wî emrê Xwedê kirî hatiye rehma Xwedê li miriye hazira bê wa jî bê. Şalê mamê min Hewcî Mihemed dibira çû taxkê te sehkê heta ji xwe re jinî peyda kirî. Yani yek bişo misafirî derkî diço cil ker dike diço. A a a tu nebî tu nebî tu nebî. Te sehkê. Pêlov çorox bîn. Bîra min bi xwe tê goy şejî tîran seb çermê wî tê xistin zûl lîve tîran heçî hekî cuhtî çorox dikowo go şejî tîran. Ev goyekî pîr dibiyan filan dibiyan. Çend neqla min bi xwe dîtiye ji mizgeftê xwest çûyîn malê haşa ji duyî kerema hazira sa hatîn çoroxê û birê xorî xwest çûyîn. Tengî zêde zêde hebî. Tu sehkir. Belê. Ço dibiron diçon tu sehkir. Dimor xos. Tu sehkir. Pîrekî biço derê ovê cilê xwe bişuşto, cilê xwe yê lê wê bişuşto bêxista sîtilê de donya seyê lê bizivirando bigerando heta têhn biçoyê germ biyol xwe ke boto. Tengî bî. Qutuluq bî. So sobîn çêtiyan bi kizwana çêtiyan. Kizwan diçon diçinyan tanîn dihêran ser koça ser kevra dihêran dikelan dan ew yaxê wê ser re digirtan dohnê wê û piştî ew dohnê wê nîka dikelan dan xwelî tanîn berhev dikan bi wê xweliyê ava tî jê çêtiyan pê sobîn çêtiyan parek marek filan tu nebî derman tu nebî. Gora aqlê xwe, gora fikirê xwe çêtiyan. Gora fikirê xwe çêtiyan. Te sahke. Camêrekî libê. Poqijî tu nebî. Poqijî tu nebî. He 15 roja yek deqlî cilek toxdan şuştin. Yani her roj serê xwe bişî û ava germ û filan tune. Tune. Û heyat bîra min tê gund de ne sopa, ne elektrik, ne. Ciro ne lampa tune. Rehma Xwedê li miriyê hozir e. Mamê min Mele Sanadîn çûbî Diyabekir bo pîrê te. Wextê ziviriyê hatî sopakî, lampakî, çirakî û hinî qazî xanî bîn. Pîreka şev re qise dikirin. Digon Mele Sanadîn ji Diyabekir hatiye tiştî aniye daniye nava malê got wextê dara têxin tê de wey trêne dibe gupgupa ya qade her rê de biçe. Wicîya de jê dipirsî digot ew çi ye? Digot Xwedê ez ji zo çi ye lê hemarê te wey ew dine dara têxin tê de gupgupa wê filan rê de çi noçe sekînya. Ya de digotê po Xwedê tiştî dijî aniye wextê agê berdine datîne tavjin wî dîwarî filan mal ve dibê we ji derve ronahî. Ti sahke. Yanî ti piştî hingê du sala bavê min muxtarê Dîrîşkê bî çûwa Sêrtê sopay xwe re anî, ê ji bapiyê min Hewce Elê re anî, ê ji mizgeftê re anî. 35 sala ew sopa mizgeftê hatiye qulanmişkirin. Sopa mopa tune. Tu bijî germkirin tune mo germkirin hebî. Xaldê mîso hebî. Go em şeş nüfus bî. Em şeş nüfus bî morê de. Go nivînî ya me hebî. Û kilîmik hebî, bolkûkî hebî. Go me kilîm dotanî erdê her şeşa xwe sere dêştiye û serê kê bi kê bêlkû ne ku bêlkû jî tune. Go xwe di şilta nivînê me xwe de dikiye go kîşkî bi doxwe ser wî nav nivînê re jî dertiye da. Û bin olî bin oliyê de go derî jî me pê biviro dor kelaştine ê xistine ber. Me me ê xistine ber. Desa kir. Got sibehê em rabî me minaşaqa kir. Got me got wala min şev cido bî. Got me got min şev cido bî. Ê hekî me tiştî nakê tê. Got em her dido bî pişkî. Got baliya guha dido. Kilîm guha dido, nivîn guha dido. Dîsa em odekî de ne. Çilewkanîna berf erdê got wê şêve mayî me agir kir tifkê de heta bî sibeh got em sarma hemû nemrî. Tifik hebî berxêrî hebî. Got sipay em rabî got me got Xwedê cidabî ne ti senata Xwedê em ê dîsa herî nav hev de. Eynî odekî de got yê berî guhê we xwe sere dirêj kir. Yê bolko guhê we serê xwe donî ser her di duwa bîne pişkî. Û yê şilta nivînê guhê we gul erdê re xwe dirêj kir şilta xwe girtin ser xwe. Got bî sibeh got me got Xwedê me herî nav hev de. Got dîsa me cilkê xwe donî ser hev. Got Xwedê tiştê me ew bî got Xwedê xwarin jî tune. Xwarin jî tune berî. Tezahir. Tangiya miletê berê dîtî eger niho biya xwe bişan dalaletê. Tezahir. İnsan insanê ku çiqah nefsa wî zelîl bî çetin îzingê Xwedê ya. Çêtin îzigê xwe de bire te lê wa dirênî laşê wa dixweya dîsa mêjê xwe dikiran. Yani sitor namosa laşê wa jî dîsa dikiran. Masa çawa cilê wan nenîbî. Te sah kir. Çêtir xwe nas bîn, çêtir nîzingê ew dinî bî, çêtir muhibbeta we hev re hebî, çêtir rehma we hebî bire tu wê tangiyê de jî hev xwe xwarin ba yekî biya dîsa du yekî. Didoye. Te sah kir. No gote ez birçî me no min. Rehma wa çêtir hebî. Milletê berê gelê tangî dîtin. Te sah kir. Wê qıtlıxê de heba rûz de. Pîkiyo bopîrê me hemî navê Fatheman bî ji dîrîşê erzaq bor kiriye bi kerê biriye çûa Tetwan. No. Bopîrê min ji min re qisa diye. Bopîrê min Hewce Elî ji min re qisa diye. Te sah kir? Niho emrê min ket heftêya heftê de min. Tangiya zemanê berê dîtî niho bibîne çend dalalat e. Û çêtê Xuda nas bîn, çêtê nîzîngê Xudê bîn, çêtê hurmeta ilmê hebî, çêtê yey zelam li gund de biştexiliya zelamekî rû spî biya, ti kes bere naştexiliyo, kes naçû sere rû nanişto. Vêga û tiştê tune. Vêga û tiştê tune. Niho vî esirê henê de Xudê xwendina Qur'anê zêde heye. Mêj û îbadet jî heye. Te sahî Lê belê her tiştê we riyoyî ye. Her tiştê we riyoyî ye. Te sahî Seydayê Mela Yehya digot wê Qur'ana min xwendî sona axir zemên de. Got 40 însan wê biçin mizgeftê cemaetê tevî mel tevê melê de got tenê jî îmanê derbaz nake. Ne ehlê îmanê ne jî. Yê tenê ne ehlê îmanê. Îmanê derbaz nake. Tesahkir. Divê qelbê însanî ji Xwedê re safî be heta Xwedê îbadetê wî qebîl bike. Eger dinyayî be, dinyayî ne ti tişt e. Dinyayî ne ti tişt e. Wê çaxê mesela havînê we çêj dikir. Havînê havînê camêrê pê biviya ji xwe re diço rêncberî. Mesela îşê rêncberî çi tişt e? Îşê rêncberî diviya şivan, govan, aşvan, Sofî Elî hebî em tihî bî, aşvanê aşê bêngûv bî tesehkir. Wê qitilixê de got rojê sê jinbî hatine gotine ka tu mehnakî seb heta parî nan bixwe. Aşvan. Aşvan. Tesehkir. Ne ji xwe çend ew di nabê ma. Tabî tabî tabî. Tabî. Na. Na wala nak. Ê camêr heywanê xwe kiro. Mesela sê çop paz deh pazekê wî hebîyo. Sole heta sole belkî di neqla tawaşê wî naxoro. Naxoro. Difrot. Di mesela û tengê xwe ji xwe re da cilikî tiştî filankî mazû hebî. Ê darawa ekserî ser mazûya bî, ser pêz bî, ser beyvo bî. Kokîlê beyvo. Geçim olsa wê bî. Dixwe arazî mone ti tişt nebe heta cuhd bikin û ew dir bikin filan bikin. Li gundikî wey dîrîşkê de di cuhd got nebê. Di cuhd got nebê heta cuhd bikin heta ew din hilin. Te sahye. Sûfî Hocî hebî gundiyê me sê neqla ji dîrîşkê hatiye baraşa milê Ginyanis. Got sotime wê de dizê ceh mi qiçofiye serê ceh biriye biriye dîrîşkê xoriya. Got neqla sisa nav de girtim. Xweyî. Got girtim got tu ji kû gum got ez dîrîşkî me. Got ve çend neqla tu tê vê de vî cehî got wela ev neqla siso ye. Ê got kur tu roz bêje. Tu çi re tê got helaka nefsa me çû em çi bikî Xwedê tu tişt dest me nakeve. Xwedê di neqil dijî hatime vê neqlê gotiye de vê neqlê ji here li hêdî cayê din newe. Yanî milet tengî zaf dîtiye. We gotin ne li bîrahiya min de. Sebeba tengiyê herb bî. Tabî. Heft dewleta hevrel Tirkiye do. Piştî wê sekinî piştî yê Rûs lê do. Hebo Rûs de min gote pîko me fot heman erzax birî şûyî. Mêr ti nebîn mêrê kêr boxto hemo bidîton wê biviro. Wê bişon herbê. Yê bo me çûyîn Sufî Abdullah ziviriya hatiya. Yê çûyî ne ziviriya. Yê çûyî ne ziviriya. Tek Sufî Abdullah heft sala ma nav Rûs hêsî piştî hingê şaxê berdon hatiya hîne de ti kes nizane. Sax û mirî û kî ne. Wê kî wê kî îş bike. Ji gotina wa ewil tahta üşmîş tîrof. Dexil di dowa yê di dibiro. Piştî hingê hema çi dîtî hikûmatê hiltanî dibiro. Çi dîtî dibiro. Gê çima hingê gelî zor bî newê niho bî. Sahiye. Eger yek jî rojekî tangiya hingê ser me de bê ehlê vî zemanî em ê xwe vê delalatê. Ji gotina wa hespikî li pişta gund li wê de ketibî çûbîn şer jî kirin. Hesp. Mihacir jî hatina. Desa ki heta mihacir pê hesan çûn goşt xilas bî. Goşt xilas bî. Hec parçeyek bin xilas kir haşê got ew xwîna moyê erdê cay û sitrê hesp anîne kelana xana. Desa ki. Mihacir milê wanê hat bî ji behar Rûs re vebîn hatibîn. Rabîn hatibîn. Hatibîn. Ne zeh mana vado, zeh mana cêmal bî memleketî. Niho jî zarokê we henin. Ew xwe namînin. Ev Mola Hewci Emerê Hustal Xalid diyênin muhacirin hatine mana wê dê. Ev Hewci Abdullah Hebîl dihê bî muhacir bî hatî. Xezalo muhacir gundiyê me bî hat bî wê de ma yanî bavê ew mabîn wê de li wê de dan mêr ma wê de ma wê de maqsed mane yanî za ew xwe namînin zarokê xwe naviyê wan mînin. Piştî havînê piçê jî dike mesela payîzê zêde. Zivistan zivistanê foq li adet berfta tu hêdî şat kes nika derkeve yani mal de tisahye. Hema xwedê reh da bastî yani ji tengê xilas nake. Yani tengê xwe dîtî ti kesî nediya tisahye. Û üstelik de piştî wê ev eşîrên hejî ser navçe vê wa bîn ew din filan ew. He. Axa hebîn zulm li hatiyan tahtan heywanê wa dibirin tahtan zulmî li hatiyan dibirin ji xwe re dişixulin dan hey bizaniya ça xweş pelbayî ki henê ça ew jî şo bisan dibirin biçan. Heçî eşîrin Koyîn kûdê xorî xorine. Welat oyrîne, eşîr oyrîne. No malûme eşîra şûviya hergulê maqsed terhem axayê wan in, maqsed axatiya wan kirine. Û ya erhu mala Aqûb axa kirine, mala Emerê Bişayê her tivina li wê dikirine, pismamê hev in ya esas. Tisakê yê jêliya Mola Resûl Oxo kirine û yê maqsad milê zivingê Mola Hesom kirine û her keskî çewra xwe de kêve welata. Welata. Kê korî xoriya. Kê korî xoriya. Eşîra Erû jî xoriya. Û ya Şîvo jî xoriya. Û ya Resûl Oxo jî xoriya. Kê korî xoriya. Belê, kê korî xorî ya. Zulmik acayîp li wajê kira hatiye kirin. Şêx hebîn û mela jî hebîn. Heçê eşî bîn nadin ser mela. Siyaneta mela dîrtin. Siyaneta mela dîrtin. Lê şêx kêm digeran. Piştî hingê şêxanî ku dest pê kir terîqetê de gerihin. Bopî Mamê Mela Elî mirê bayê wî erdê bêngov çandibî çûbî ko anîbî hatibî serê deriyê Beristan qaşiyê serê yanî dîrîşkê serê dêrî. Xulamin axayê dêşew Xuliya min axayê dêşew hatibî kera wî li wê dijê sandibî. Belê. Hatiye malê gotiye Seyda Xwedê xuliya min axayê dêşew ve hatin kera min birin çûn gotiye zarar nake. Biya sibeh de sohbeteke ku porûkê xwe duerê çûwa. Çûwa dêşew selamu aleykum aleykum meselam mela Elî tu xêr hatî belê. Mela Elî tu kerê xwe ve hatiye gotiye axa ne ne hewce tu zanî. Tu zanî. Gotiye Mela Elî e çêtir e an kurê nîrû çêtir e Resûl axa. Gotê go axa tu jî baş î ew jî baş e yên her du jî baş in. Ê gotê go Mela Elî helbet dilê te de şêkî çêtir e filan. Gotê axa ma tu sa kiloka kerê nîvî de bêxe qet kî min çêtir e. Gotê me kem her du Sakîloka kerê ne. Got Qur'ana min xwendî hey hiş min dipirsin hîn her du jî sakîloka kerê ne. Dika vêje kî mil çêtir e. Got xulama got bezin herî kerê wî bînin gurtin deynin ser û colî wî deynin ser bila bibe here. Siyaneta ilmê digirtin. Nodin ser alimo, nodin ser alimo. Te sahkir. Nodin ser alimo. Heyneya tu bijî zilm milet dikiron dikiron. Ewî wê xulamê xwe rê ke gota here nav eşîra erûh gundî şiwo. Deh paskî bîn em şer jî vê payzê bêxî xelî bixwî. Wê ço ka kî feqîrê gund bî? Kî ew din bî? Ço pazû wî bonyo. Wê boto goto me ve me anya. Wê bi çi sipayî goto ew jî goto axa goto axa wala ve hal mesel. Xulamên Resûl ve hatin pazê me birin çûn. Bêje hîç meraqê neke tu birêne Xwedê hez ke ez çi serê wî de bînim. Ew jî sê ço xulamê xwe rêkê vêje çi ka feqîrê eşîra wî kîn in ew jî vêje heywanê we goyê wo filanê we bînin bên. Ew jî şer jî kêm xwe bêje ve me intiqama we sondir. Hal wî pê li hev nakin. Her wekî nuhu li meclisê de tu bînî. Meclisê de tu dinî çi dibêjin hev çawa çê dikin çi derheqê hev de dibêjin roj xwe paşî diçin re xev rûtinên û sohbeta xwe tên ew din hat. Ew jî pê li hev nakin. Diçin re çawa naçin re. Hoca Hasan Abî gundiyê me goz xulamê Resûl Axa bû. Go Aqûb cewab ji Resûlê re rêkê go bila 20 hefkî rêkin orî me em ê çî semala Emerê bi şov hertivino. Go em hatine Şiwêdê em hatine çûne hertivino ji sibay heta merxebê qesra Emerê bi şov me daye ber tifeko. Û pismamê hevin jî. Got fişekê me xilas bê ma xebê rû girt got me tifekê xwe danîn semlê xwe em hatî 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 niwala yûfê binê niwala yûfê got me dî serê dewara hat. Fişek û barxane û filan anî hate got dîsa me rextê xwe tejî kirin xana xwe hilanî got em dîsa ji wê di zivirî hatî çûyê herte bino. Got em dîsa çûyê herte bino sipay zeraqê tavê avêtê û dîsa me qesrê da ber tifeka. Doh bî êvar merxeb got xwedê êvarî dîsa me tifekê xwe danîn ser milê xwe û em ketê rê çûyîn û pismamê hev. Îşê niho dorîsî em kurd ne ti tiştî. Te sah kir? Roja xwedê dinya ava kirî heta elha vê saetê. Însan ketî tê de Xwedê Teala însan dayî kê ser ketî başerlî de ketî her hingî çiqûn wê de bîrlik û beraberlikî kê ya. Tabî nefsa însanê musteheqê çi be Xwedê ji xwe wê dite. Em bi xwe jî ne xêrxwazê hevî. Em bi xwe jî ne mihubê hevî, em bi xwe jî piş hev de avê berdidî, ne odin hevî, yanî em ne sax bêrê dînê hevî, dînê xwe ne. Filla hatin bo me sifir spî kirin. Bi cemamê me Hewcê Mihemed got, Dikayî hawa got misilman hebin mû mû senatê xwe dê filha. Momê min borê xwe danî çû baba got kirî bû hîn xêr hatî got erê got erê kirî bû got gava dê yekî digota got dikama misilman hebin misilman hebin mû senatê xwe dê filha momê min got law ez bîm ê got kirî bû te çira we got Walla çê te me hesabê min ji misilmana re tê tê ji misilmana re tê tê û me divê menfîeta me bike misilmanan neke filha. Got kirî we nebêje. Got hîn bizane kî sinetê hewa toze çêke, îsterse dînê wî çi be bila ew be. Li xwe birêne. Got kirî ve got Îsa Muhemmedê hewa kim. Got vê saetê got Nuhu Muhemmedê hewa. Odoyê xwe deynê maqsed partiya em yek kefîlê filha hemiya me. Em yekê re'î muxalif nodî em ê hemî bidî Muhemmedê hewa. Got feqet hûn misilman guhî nadin e. Guhî nadin Muhemmedê xwe. Guhî nadin Muhemmedê got çira em ê bitê û çira hûn nadin e. Guhî ne sax bêrê dînê xwe ne guhî nadin Muhemmedê xwe. Got em seb dinya xwe seb heqê xwe. Got em ê bitê çaxê bibe şer'a Muhemmedê hewa. Got heqê me fil hewan da nabe. Heqê me fil hewan da nabe. Got seb heqê xwe em ê bitê. Guhî ne sax bêrê dînê xwe ne. Xibirê fillaha hem saxbê dînê xwe biya ji xwe ne hewce be heta mucadelê kir. Me ye bokê Xwedê Xwedê Teala bela wa zalima bi dawa serçeve û defa bike. Yani em musteheqê zulmê bûne ku Tobî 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 heta Xwedê navê xwe heq daniye. Heta însanî xwe musteheq neke Xwedê zilmê lê nake. Xwedê zilmê ji xwe nake lê belê zalim ser Yûnin mone woze çeve û musalet biya. Ew mêhkotê wî nin. Heta însanî xwe layiqê cinnetê neke Xwedê Teala rê nake cinnetê. Heta însanî xwe layiqê cehennemê neke Xwedê Teala wî nadavjê cehennemê. Yani em çi bikî? Ji nefsa me ye. Nefsa me ye. Birê duqsanê de mala xwe me oniye hat me dihê quruciyê gundiyê me hatine wê dê deh roja mane wê dê. Ez sotima hîn xêr hotê erê em re hev rijne me çocî ve xoriya. Yani em netin. Em küksizî. Heqê çowo me de ez çûma xestê 5 deqa jî serana nebûrîne 100 boş yerê ke xway min. Yani min çi gotiya? Gotin eve 10 roj em hotî vê de ne tifekê me digirin û nem çî mala xwe. Belê hemî em mirovê hev xwîn û goştê hev. Min got law soruna hewa hûn zanin. Hege hewa hemiya bivê hûn deyne. La hikûmet mecbûrê tifeke wê bige bîlika hewa yek be. Hey hewa hina bivê hina nevê. Xwedê deh dijî hebin xwedê tifeke hona ye. Xwedê nav nav wê qewmî de rabîne çûne got ne yüzbaşî ho gotiye ho gotiye ho gotiye ka çêzî ser ve zêde jî kiriye. Şikayet te kirin. Erê. Tisah kir. Vêje em net tiştî em net kesî. Tisah kir. Askeriya min 1964 de çûme askeriye. Em hatine vê de em rêve hatî. Araba tune. Şivê de çûma Sêwasê heşt meha ez mama Sêwasê cih ecemîtiye. Piştî hingê ez çûm Qeyserê ez sê meha mam Urdunatê. Piştî ji Urdunatê ez hatime ketime Bando Bêlûkê heta ez mayîn tê dest hatî. Hemî Sêwasê de. Qeyserê. Heşt meha mama Sêwasê. Yê din Qeyserê 14 meha. Du sal tam te kir. Tam du sal. Tam du sal min kir. Xwedê wexta em ewil çûyî me têr non nedixwar, nodon me. Eskê de jî qitlik hebî he. Yunus Soqoqê çi bî ew bî malûm el molê me yê sîtrûkî moşî çêkiya me biketo sa gur û gur û gur û gur xorov li wê dê welê nodon me. Lê wila boş bûyî dîsa. Em pê ezman bî. Tirkî we nizanî. Me Tirkî nizanî û kor yaziyê me tin nebîn. Înan ki ya şevê du saeta min rotiyara nobetê hekî dorî tê xistan destê me de em dûra yemekxanê û dersxanê filan diziviriyay şibe dew yê me xwe vedişoto. Me digotê tu şî me pirsin em nizanî me xwe ji ba we vedişot. Nizanî parle bipirsin he. Erê xwendê. Ê wala piştî hingî em hotî welê hêdî hêdî ve dinya heve pê ve bû. Piştî ez eskeriyê hotîm salkî ez mam ez şom 12 sala mam em tu semilkê me yê wê de. Me cuh dikir belê belê me cuh dikir û me birinc diçandin û me fasûle diçandin avî bî belê. Me kuncî diçandin. Welhasil piştî 12 sala mam wê de 80 dest ketim 18. Sıtma savaşı. Û me molo em hatî dîşkê 300 sala moy dîşkê ji dîşkê ez 90 de satim dêw em moy moyê. Sıtma savaşı ve çi iş dikir? Sıtma savaşı dem diçoy gunda işê ve zahmî. Me hem püskürtmet ya derman diraşandı, me hem nüfus tezbîdî tiya, me hem kuruma tedavîsî tiya, me hem qış radikal tedavî tiya. Çeşit çeşit işê ve hebîn. 14, 15 roj em dimoy gunda. Car hebî ola 45 roja se hefe ma me gowat û çemê pirê muhtit. Heta ketî derve eytez jî. Tesahiye. Û vîca baliye êş bî. Malûmet te dinî 10 roj, 12 roj, 13 roj em dimoy. Sıtma savaş dibe. Navê sıtma hebû çaxê. Sıtma zahmî. Sıtma nexweşîkî çawa bû? Sıtma nexweşîkî halsizil kete vücude insana da. Te dinî rengê wa zer dibî, te dinî zikê wa şişirmiş dibî, halsizil kete wa laşe de. Aynı wey tîf û benzerî bî. Tesahkir. 14 roj tedawiya wê bî. Bulaşıcı halê bî insanekî li gundî de biketa sıtmê de nehta tedawî kirin heta payzê en az 10, 15, 20 mirov wî insanê ve vedirtan yani çawa vedirtan. Neku yani li ba hevirê tiniştan wehma wa diçû hev û nefes ve disanda pêşiyê dağıtmış ya qismê havînê. Marttan ihtibaran heta Eylûlê cengê pêşiyê radibiya sivrî sînek wastasîlen insana insana ew jî ya mê ya mê xwîn ji wî însanî distanda dotanî seloşê wî. Xwîna wî însanî çaxê bistanda biçadan ya seloşê çi însanî çi heywanî ew xwîn berdalaşê wê de ew jê bikete. Piştî 15 rojan wî belî dibiya. Nî laşê wî ya îlemiş dibiya doxtmiş diyor. Yanî xwîn çoxê me digirto çoxê bi ço taramê çend nifûs gund de bî xwînê hemiya me digirto. Xwîn her keskî nove wî. Îro min tê xwîn ji min jî girtin. Me novî. Şivê tilya henê Sêrê topla înê me lê do birincî damla me sîl kir, ikincî damla nîko xwîn dotonî ser camê. Nuxta ewil şiyayleme wê re bî. Üçüncü, üçüncü damla vêca me pê yaylemiş tiyo yazî ser dinivîsiyo. Mesela nimre didoye. Û lebê şa hebîn furun. Wê de navê wî Suudiyê wî Bobo Odî Mazlum ew dinê dinivîsiya sereyî de qanserî nimresî me dinivîsiya ew din tîra. Çaxa xwîn temam dibiya me rêkiya laboratorê. Laboratorê de wê dê dîsa bîn mexsa têxista nava wê de. 40 cam têxista nav dîskî de. Ülçîlî îlaç têxista wê qotiyê de ew serekî têxistan tê de 20 deqa dema tê de dertanî heta zad dibiye tek tek ew xwîn hemî pê mîkroskopê încelemiş diyan te ew din tiyan muayene kirin. Xwîna sıtma tê de biya gözü görmeyenler nokta. O dibi gulê holê tê. Ti sahkir. Yani mu çav lê derêne mu nabîne çaxê têxe be mîkroskopê sihê welê tên be acayîb. Heçî sıtma biya nav de pembe bî wey heç ku welê tiştîk tê de rih bileyzê tê û diçê ser tohto diçor nav re ew din dibiyo belî bî. Ti sahkir. Ew oyrî dikir navê wî tesbît dikir rêtîran gund êkî rêkiyan mexsed ka çend sıtma li wî gundî denin. 14 roja ser hev wê heb bidan. Belê. Ew îlaç tedavî dikira piştî. Belê piştî 14 roja bixwe kesî nam. Kesî nam. Bilînan taqîb her her 15 her mehê cokî xwîna wî însanê divê boto girtin jî. Bûyî ku ka eceba. Çuwa neçuwa. Ko îlaç xwe ya nexwe ya. Pero dide te min got temam pero dide min min û zarokê min xweytiye min rê tiye dije here wê jî li wê dê tedawî bike da mesafa wê naçe. He. Ji millet nezan zaf esahiye. Ez û Kozim adı güzel çûne 14 roja mana 75 însan li girdara de ji bihara heta payîzê tesbîtlî sitma derketî. Zaf bûn. Cihê birinc tê tê birîn hemî dewra hene. He. 85 de 11 neqla eş Sağırsı çûme meydan dere ilaçleme birinca. Yani ilaç ve dibir kuy bu peşiye. He. Serê diravê av çi ser birinc her yekî ûçikî ew derman me berda derêv de da nav de biçe pêşiyê xerzê wê ranabe bimire tê de. İşi sıtme welê bî. İşte hingê te emeklî bû yan te Nexweşiya xwe ez emeklî bîm. Ey yaş hedê emeklî bîm. Xizmeta min temam nebî. 22 sal û 7 meh me xizmet kir. Du sal askerî 27 meh me xizmet kir. Hem dihê mal wextê we olayda em hatî dihê em nebin. Piştî wext ergenê qûnê welê gunda sıkışmış kirin filan kirin. Hêdî gund xirab bîn berdan millet hemî ravîn gunda de em jî hatî gundê me tamamî vala bî. Kes tê de nema nobeyna sê roja de hatin agê berdanê hemî şewatan. Gundî şewatan. Em ne hikûmetê şewatan. Ne. Qoruçiya şewatan. Gundê vala bî li wê çewrê de. Nîzingê şêst hefteh gunda zêde vala bî. Yani gundê Qoruçî de tenê ew vala bîna. Vala bî. Tê de hiç Mon. Mon. Nexweşiya me 79 ve dikişînin. Nexweşî çawa Nexweşiya me ya ewil hema hema ekserî stres e. Sinê nexweşiya min zêdetiya odinkê filankê ema eve 19 sala astîm tedawî ser dibûm. Eve 19 sala. Ji 95 ve. Erê Xwedê min didi tangî. Wextê digirê nefesa min zaf tang dibe û ez şêvê nikarim rawestêm û nefesa min dartmîş dibe. Xwêhdan min digihîşt be wê heraretê piştî heraretê girtim ew xwêhdan newê sîkirin. Ne on cilê xwe de gihîştine min bidbê nexweşî zêde loşim pêkişiya ez zêde adim filan. Îxtiyarî jî heye. Tabî malîma sal û sal îxtiyar dibe. Emrê min 305 sal û nexweşiyê dest daye. Min nîvê emrê min nexweşiyê de bû. Eger nexweşî Xwedê Teala bide Mûsa sebrê bike şakirda be înşellah çêtir mû nîzîngê Xwedê ye çêtir bîra mû tê çêtir mû ew dine. Malîm eger însanekî nexweş bê bivê neqenciyê bike jî nikare bike nikare rabe ser xwe ti bike. Vêca wextê ser wê nexweşiyê sebrê bikişîne şakirda be hemdê Xwedê bike înşellah tabî jê re xêr e. Înşellah jê re xêr e. Û tişta Xwedê bike înşellah xêr e. Lê belê lazim e însan jî pişkî sabirlî be. Se nexweşiya Xwedê Teala dayê her hangî ka çi nexweşî be. Hemdê Xwedê wallah em dewamî şikrê Xwedê tî. Sabra min şî qosî ve înşellah boş boş heye. Holê Xwedê Teala çi nexweşiyê bidê mû mû dibêje wextê ne destê min biyo lingê min biyo êdore biyo te dibî wextê ne lingê min biyo pişta min biyo êdore biyo hal bîsa Xwedê Teala mû kû dê denemîş bike mû xwe li ber derbê xwe don nagire. Te sahkir. Nexweşî holê ye nefes hemî tiştî ez önemlîtir dibînim. Çimku piştî nefes nê neçe neşixule filan mû nikare. Yanî nexweşiya Xwedê Teala sebrê bide ji hemiyê nexweşiyê însanî re sehltir e. Leh baliyê Xwedê ye. Leh baliyê Xwedê ye. Me têra xwe xweşî jî dît û me têra xwe nexweşî jî dît, Xwedê me têra xwe tengî dît û Xwedê me xwe dengdiro dît û me xwe perelî jî dît û her bûye çûwe. Tesahkê feqet însanê Leh her dizivirêtê se baliyê Xwedê. Xwedê Teala mal û dewlet bidê mû eye mû riya Xwedê de nenefiqînê mû ne ew mal mû wekale ser e. Te seh kir? Lazim e li wî malî de mû teserrufatê bike. Ji bo Xwedê tabî. Nexweşî jî ew jî ew dinik ya Xwedê ye. Çaxê Xwedê bidê lazim e dîsa mû hemd û senayê Xwedê bike, se sebrê bike, se şikr û senayê Xwedê bike. Eger mû nedê yê de hemî xisarê de ye. Te sake. Ew nexweşiya Xwedê bidê mû mû pê gafil bibe xisarê de ye. Ew malê Xwedê bidê mû mû pê bixofirê mû pê ji Xwedê dûr bikeve dîsa mû xisarê de ye. Mal xirab bîn ne ew e ku mû nexweş bibe an jina mû bimrê an kurê mû bimrê an mexsed xaniyê mû xirab be an ereba mû bi şewatê an filan be ne. Hemin ev hemî bibin. Mal xirab bîn ew e Xwedê ji mû bienirê. Çaxê Xwedê ji mû enirî mala mû xirab bî. Mala mû xirab bî. Eger vêca Xwedê qenaetê bide, sebrê bide, nexweşî jî şikî ji Xwedê re, maldayî jî şikî ji Xwedê re, feqîrî jî şikî ji Xwedê re. Li hemd û senayê Xwedê bike. Ew baliyê Xwedê ye. Te sah ke înşellah ew însan gafil nabe, kalî ye. Ev dünya geçici ye. Tabi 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 tabi. Ev, ev dünya geçici ye. Ev cihê imtihanê ye. Ne malê kesî ye. Tu kes namîne vê dünyayê de. Wallahi va hefteh sala de û hefteh de û hefteh de û hefteh de jî em bimînin wallahi em tu tişt vê nake. Ew kesê riya emrê Xwedê teqîb kirî nîzingê dergahê Xwedê biyê Xwedê jê qebîl kirî ewî fêm ke başqa tu ewî fêm ke başqa tu kes tu jî fêm nake. Dûr û nîzing Xwedê sa qelbê mû be mû yan nîzingê dergahê Xwedê be ser riya Xwedê teqîb bike Ew însan jê fêm tiye de hemiya ne. Însanê vî zemanî û her zemanî. Zemanê ku Xwedê Teala dinya çêkir însanê xistê te. Cahilê riya Xwedê teqîb kir ew ji her kesî evdaltir li ba Xwedê û dinya wî jî te çavê we lê rê borê biçe. Yani genç. Tabii. Çünkü cahil menen dijê de. Ya çit be cahiliye de dibe. Çit be gençliğe de dibe. Maksat em bêjin hû insanı genç. Emrê xwe de gencilixiya xwe de. Înan bike ez ji te re sond bixwim sed şêva ez mame heta sipayê re nasame îşê dinyayî. Yanî înşallah Xwedê dîsa xêr binivîse ji xêrê de ne guneh e. Feqet gencilixiye de mût gore. Mût gore. Min doyin bokiya, min dexil kişandiya, min avdonî kiya, min filan kiya qismê şêvê heta sipayê ero nasame. Çawa min dirûn kirî, çawa min gêre kirî, çawa min ko kişandî, zot kişandî, bîster, îster mes zikata wî malî me derêxistiye daye giha feqîr û feqareto. Üstelik de şimalê jî helbet kesê xorî ye. Menfeatê tê de heye. İnşallah ne guneh e. Pêxember aleyhissalatu vesselam Wade waaz û nesîhet sahibiya kî gotî heçî bê dir kaet mizgeftê de sinet bikê îbadet bikê Xwedê Teala mukafetê vê ditê sahibiya got ya Resulullah tişta tu dibêjî hemî we ye lê ne zarokê me kilfetê me filanê me got min negotiye dewamî werin mizgeftê de ez wesfê xêra wê ji hew re dibêjim Hûn yek saet keda helay zarokê xwe re bişixulin bi dole hefteh rikaet sinetê mizgeftê ye. Ew jî îbadet e. Yanî herhangî mû şivan bê, mû aşvan bê, mû cûhtiyarî bê, mû pole bê, mû hosta bê, mû emele bê çi bê xiyanetê mû li îşê xwe de neke wela îş yê kafira jî bê. Xwedê Teala ew jî ji mû re xêr dinivîsê. Ew jî ji mû re xêr dinivîsê. Ê tabî tu nebêjî ev he îşê filan kes e ez seqlem nakim. Piştî te xiyanet xist îşê xwe de ew pere ji herama nûne te dixwe ji herama bere. Dûmû xiyanetê te de neke. Tobî tobî. Xiyanetê de tune bi. Tu nebêjî ev ne misilman ez îşê sixte bikim.